بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Berêd min em kê hîro ser tiştekî denkin ser meselê bereket. Pirî însan hene dibên şêxê min xêr bereket tine ye. Yanî ez jî dişixlim Mehokê temam dişixlim, dew du saet royê meselen dişixlim. Axirî serî mehê tê firingek mal de namîne. Hesretê firingekê min. Berê nakna wextê em li mintîqê Efrîn bîm, el hemamê bîm, toliyê, min tim ser vê tiştî min deng dikir, min got min digot milet zeytûnê we heye, erdê we heye, milkê we heye, hemd û şikir ji Xwedê re. Tim bibên elhemdulillah, elhemdulillah. Yekî meselen sed teneke zêt jê re dihat dibê çi? Wella hisa mûsim tune ye ya. Hewşik cem gênde heye, wella hewşekî min ê bi tenê heye. Hezar dar zeytûnî gênde heye, wella dewrê min kêm in e. Perê ginde bi heşarê heye wella honoyê. Sekin ho gî çêrê pera dibin û zêtûn û û zêt û erd û nizam çi, yekî nedigot elhemdulillah, elhemd û şikir ji Xwedê re innî Rebbil alemîn vê ni'metî doyî min elhemdulillah ji Xwedê re. Sed teneke zêt bereket wersin ni'met elhemdulillah. Hewşik te heye elhemdulillah, dîrektorek te heye, mokîna Te heye elhemdulillah xêr e, xêrî te tena kok zêd cemgên di tine ye bi hesretê zêd ênnî bixê, ti zêd dixê bes xêrî te bi hesretê tenekê zêd zêd nabînê ênnî bixê, bibe hemd û şikur ji Xwedê re. Non el erd didîn ne digotin ênnî em rok in em dîn in yolîkî gunê ye, Pêxember aleyhî selatû selam dibê ênnî we nîmetek tiştikî we dî Rokin û moçkin eniyê xwe kin û bixwin ew dînin yolîkî ew pêdin meselen heywanekî tiştikî çe mekin ew mekin. Em nan dibînin pêl nan dinan û dimeşîn û dibên çi? Dibên bereket tine ye, xêr tine ye, xêr bereket bi rizqê me tine ye û nizan çi. Her tiştînî ti dixwazê tê de bereket ti hebê se tikê qîmetê vê nimetî tikê zanibê. Hêr û dêkik te heye, bavkik te heye Bibe elhemd û şikur ji Xwedê re innî dêko min heye û bovkî min heye evo ekber ni'met e xêrî te bi hesretê innî bibîsê şûrê diyar im vê şûro molê dinê tev do dikê dêko te ber serî te ji te re dua bikê ber Xwedê bigerê innî me'nê Xwedê meselen rizqê te bişînê bereketê bi molê te kê bi kulfetê te û bi jinê te û bi bi fedlê du'ê dêkê te ew bovkî te îla xêr zelik hîro cem te mokîne heye bibe hemd û şikur ji Xwedê re mokînê min heye. Hîro rizqê te heye bibe elhemdulillah. Hîro hewşek te heye te dê de rûniştî bibe elhemdulillah ez ê vê hewşê de vê molê de rûniştime xêrî min bin rû de xêrî min bin berfê û bin boranê bibe hemdulillah ji Xwedê re. Eyê tişt tikê bike se bibe hemdulillah ji Xwedê re. Tikê warê meselen tikê nan bixwe ber qiçkê xwe ewlodê xwe bielmîn bila qiçkê we bi ewlodê we bîsmillohîn kin. Pêxember aleyhî selat we selam yek ji eshabê xwe dî hîn yanî şebik ewelî emrê xwe nan dixe ferabî Pêxember aleyhî selat we selam qale ya gulam semmillah berî gî bibe bîsmillah semmillah wekul biyemînik destê rastê bixwe wekul mîmme yelîk pêşî xwe bixwe destê xwe mavê amtom sek hevo edebê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ber quçko şebab dieliman bismillahîn kin Pêşî xwe bixwin, bi destê rastê bixwin, me'nê çi? Me'nê xêr û bereket molê we kevê. Ni'met meselen cem we heye çe mekin, çe mekin, çe mekin, rokin, têkin ber rode, tiştîkî ser bigirin û ne mihtacê vê şîvo pê din. Însan, benî adem, cîranê we nexwarin bidin heywan, bidin tiştîkî bila bixwin. Elmuhim qîmetê vê ni'metî vê tiştî zanibin. Eyî tiştî nî bi Xwedê Rebbil Alemîn da we bibên hemd û şikir ji Xwedê re. Ti nexweş î bibê elhemdulillah sihhetê te û afiyê te meselen ti ne nexweş î bibê elhemdulillah se ki pêxember sallallahu aleyhi ve sellem digo bibê elhemdulillah ellezî afanî we mebtelanî we kem îbtela mîn xelqî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem însanê kût didî yek nexweş didî yek meselen ezrê gende hebî didî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yanî însan benî adem digo çi digo elhemdulillah ellezî afanî we mebtelanî Weke mîbtele mîn xelqê. Elhemd û şikur ji Xwedê Rebbil Alemîn re, innî Xwedê Rebbil Alemîn. Ez nekirim wekî vî însano, meselen ku ew nexweş ew îla xêr zalik. Hemd û şikur ji Xwedê xwe re bike. Bibê elhemdulîllah molê min heye. Bibê elhemdulîllah jinê min heye. Pir însan heye para tine yî bizewcin bizewcin. Qîz hene emrê xwe çel solî 50 solî heta noko nezewicî. Xakê min bibê elhemdulîllah ez zewicîm ez sitirîm elhemdulîllah rebbil alemîn. Quçkê te heye ewlodê te heye. Bibê elhemd û şikur ji Xwedê re innî quçkê min û ewlodê min heye. Pir jin hene bi solo zewicîn bi hesretê quçkekî quçkekî ev xwe zanim çiqo milo miro milet den dikin manê meselê quçko manê innî quçkî gindi nobên derin tixtoro û dermon vedixin û şêxo der quçkî gindi û ewlodê gindi nobên yanî bibê hemd û şikur ji Xwedê re innî Xwedê Rebbil Alemîn vê quçkino dayî min bibê hemd û şikur Xwedê kulfetik dayî min bibê hemd û şikur Xwedê Rebbil Alemîn vê mala dayî min bibê hemd û şikur ji Xwedê re vê rizqî dayî min li ekber ni'met ji te re innî tu bi sihetê xwe û bi afiyetê xwe heva ekber ni'met e bila tu vê çav bê bila tu vê ziman bê bila tu vê quloq bê vê dest bê vê ling bê tu konê tu konê tu konê tu nikonê tu însanekî mezûr î çavê te tine tê bibe kêş ku bes bila çavê min hebe. Tu nebîsî se tê bibe kêş ku bes bilo ez bibîsim. Tu den neke se tê bibe kêş ku bes bilo min den kiro. Yanî vê tiştî timî hemd û şikur ji Xwedê re bikin. Bereket xêr ji malê me do derê. Quçkê me ewladê me win bi xwe rû dinin win nan dixwin win nabên bîsmillah. Qîmetê ni'metê xwe û ni'met ni'met vayî Xwedê dayî we qîmetê ni'metê xwe win nizanin ê cem we. Qîmetê ni'metê Rebbil Alemîn ê dayî we û hew jî ni'metê we bîyê nokno. Win qîmetê win nizanin win bismillahî nokin. Win derin vê xwarina û vê tiştî win çe dikin win qîmetê rizqê xwe û xwarinê xwe û awê xwe win nizanin. Bereket ê kê ji ku do bimîne. Xwedê Rebbil Alemîn didê te û tu zekatê xwe tu nodê. Tu xêro nakê. Çû ê kê bereket cem te bimîne. Eyê tişt ti kê bikê bilmuqabil ti kê yanî ti kê heqê vê tiştî bide. Tu bereket dixwazî zekat bide. Bismillahîn ke tewekkel elallah bilo qenaa cem te hebe. Qenaa qenaa ser vê tiştî innî ê Xwedê Rebbil Alemîn dayî te. Timî derdê xêrî xwe seke. Tu elhemdulillah vê derde bibe elhemdulillah xêrî min bi derde. Xêrî min hewşê xwe tine ne li ûrtê mo ne li dero mo ne ê quçkê xwe tine kî ye ê rizqê xwe tine kî ye ez bi erdime ez honano bibe hemd û şukr ji Xwedê re. Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bismillahî Rehman Rehîm we emma bi nî'metî rabbike fehaddîth. Yanî denke bibe elhemdulillah Xwedê ni'met û rizq dayî min. Xwedê zêde bike. Mebe wella xêr Xwedê nedayî min. Xêr kêm e û nizanim çi. Tim bibe elhemdulillah. Çêrî tişto dibin coro min nebîstî dibên elhemd û şikr ji Xwedê Rebbil Alemîn, Xwedê Rebbil Alemîn vê rizqê û vê tiştî vê ewî do min. Xwedê Rebbil Alemîn dibê çê Bîsmillahîrrahmanîrrahîm we bişukrî tedûmun nî'em. Vi derê dibê we emme bî nî'metî rabbîke feheddîth ser nî'metê Xwedê deng ke bibê em bi hezor xêr in elhemdulillah ji xêrî me çêtir elhemdulillah xêrî me tine cem me Hey elhemdulillah bi ni'metê Xwedê denke û ê didiyê we bi şukr tedûmu ni'em tu çi qasî şukr ji Xwedê Rebbil Alemîn re bike vê tiştî cem te dimîne dimîne û Xwedê Rebbil Alemîn bereket dike rizqê te û hîn ji te re zêde dike heger tu bibê elhemdulillah we şukru lillah Rebbil Alemîn. Hîro Xwedê Rebbil Alemîn rizq didê te, mal didê te, pere didê te, tu qîmetê tu zanê Rebbil Alemîn ê ji te re bereket têkê malê te û rizqê te heger tu qîmetê tu zanibê ha. Tu qîmetê tu nizanibê Xwedê Rebbil Alemîn çi dikê vê mala ji dest te digirê didê didê yekî din. Vê tiştî bilo min zanibin ha. Sekin hewşê me hebî, milkê me hebî, erdê me heyî, ev me gî cem me hebî elhemdulillah me gî şûnê xwe me hişt û em hatin. Eceb sebeb kî ye? Mesele çi ye? Rebbil Alemîn zanê û Xwedê ji wan ne rozî ye. Xwedê ji wan ne rozî be ê bîn sebeb derketinê me em vir de wê de man û her sekin çi hat serî me û çi hat serî milet û çi nehat. Xwedê jê ne rozî be ê bû sebeb. Sekin, gî şûnê xwe em me hîşt, şûnê xwe em hîştin, em hatin ê Tirkiyê, ê Ewropa, ê birêkê do mir, ê bi avê do mir, ê li ûrto ma, ê jinê xwe hat berdan, ê qayîzê gindê îş nokirin, ê ewladê gindê îş nokirin, hezar îş û tûn û endize çêbîn, îşimê xatirê bes innî me bajarê xwe û malê xwe me hîşt em derketin, Xwedê ji wan ne razî be innî ê bî sebeb vê tiştî. Fesekin, yanî hewşê me hebî. Erdê me hebîn, der hebîn, gîj dest me de çû, çû, çû. Birin. Elhamdulillah Rabbil Alemîn. Fe îzen ye însan ti qîmetê vê ni'metî ti nizanibê se Rabbil Alemîn ê ji te rokê ê bi yekî din de vê tiştî bilo ti zanibê. Xwedê Rabbil Alemîn dibê çi Bismillahirrahmanirrahim Ve îz teezzene Rabbukum le în şekertum le ezîdennekum. Ti hemd û şikr ji Rabbê xwe re ti bikê Xwedê Rabbil Alemîn hîn ji te re zêde dikê. Îzen ve emme bî ni'metî Rabbike fehaddith Ser ni'metê Xwedê denke bibe Elhamdulillah Rabbil Alemîn Xwedê doyî min înkar meke ni'metê Xwedê Rabbil Alemîn es sihhe û afiyê û jinê bibe Elhamdulillah ser sihhetê min Elhamdulillah ser kulfetê min kulfetê min ê min ji herom xelos dike Hemdulillah qiçkê min heye Hemdulillah ez malê do me Elhamdulillah ez sihhe û afiyê tim bibe Elhamdulillah Rabbil Alemîn. Ve emme bi ni'meti rabbike fehaddith ê diddiyê Bismillahirrahmanirrahim ve bi şukri tedûmun ni'am bibe eşşukru lillahi rabbil alemîn vê rizqa cem te dimînê. Ê sisiyê Bismillahirrahmanirrahim ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le ezîdennekum te got elhemdu ve şukru lillahi rabbil alemîn Xwedê rabbil alemîn hîn ê ji te re zêde bike. Te înkar neke Ti bibe elhemdulillah rizqê Xwedê, Xwedê doyî min, Xwedê hîn ê ji te ro zêde bike. Û no no ti înkor ke vê molo, vê rizqo ê ji te ro ke ê bi yekî din tê. Feîzen bereket nomînê sebebê xwe heve. Win dixwazin bereket molê we do hebe, hemd û şikur ji Xwedê ro bikin û limêkin û zikirê Xwedê Rebbil Alemîn bikin û tewekkel elallah Rebbil Alemîn bin. Xwedê Rebbil Alemîn me îslah ke we jî û ummeto Muhammed gî sallallahu aleyhi ve sellem dîso elhemdu we şukru lillahî Rebbil Alemîn ser vê dondinê ê doyî me ser sihha û afiyê û jin û qiçik û mal û ewlad ser giştiko dîso elhemdulillah em ji xêrî xwe hemdulillah çêtirine win dibînin win dibîsin win zanin çi hatî serî millet Ê non tine yê bixwe çiqasî însan heye royê wellahî bi hezaro dimirin nêzaro dimirin pir pir însan heye bi hezaro dimirin xêre xwarin tine yê bixwin bi hezaro dimirin bi nexweşiyê dimirin bi hezaro dimirin bi serma bi hezaro dimirin bi germbînê ti bibê hemd û şikur ji te re ya Rebbî ez bi sihetê xwe me bi afiyetê xwe me bi quçkê xwe bi malê xwe hevo ekber ni'mê ji Xwedê Rebbil Alemîn. أو كما قال عليه الصلاة والسلام نعوذ بالله من كل زيادة ونقصان سبحانك اللهم وبحمدك ولا إله إلا أنت عليك توكلت وإليك أنبت أن محمدا عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.